Ez gelek heş te dikem, tu dizanî ma ne? Baş e. Belê dubare bêje ve. Ê Sînem. Ma bo çi em şehyana xwe nakeyn? Ma te daxwaş min kiriye, min gotiye te ne. Min û Sînemê gelek heşê ku didikir. Me li zankoyê ku dunyasî bû. Ew li kolîja pizîşkî bû. Ez jî li hunerên ciwan û beşê grafîkê bûm. Çîroka me jî wekî ya wan evîndara bû. Ew ê dibû êkem carê ku dudîtî. Anku me jî her hosa dest pê kiribû. Her çend e çîrokeka gelek xweş nebû û çi kes li hîviya xweşiya wê nebûn. Ji ber ku ez kurê hoza Acera Urfayê bûm. Kurê Mihemed Axayê Urfayê. Çîroka kurê Mihemed Axay û Sînemê, bavê min, anku Mihemed Axa. Êkê ji axayê mezinê di Urfayê ye. Xêzana Sînemê, xêzaneka xwendeva ye û wan hemiya zankoya bi dumahî kînay û pitiriya wan a xwendina xwe ya ji dervey welatî bi dumahî kînay. Daxwaza hevjîniyê ji min kir, min jî gotê bila. Keça wan dê hevjîniyê digel kurê hûzekê pêk înît, ev e bo wana dumahîka dinyayê bû. Bavê min jî bi vê çendê nexweş bû. Eliyê kurê Mihemed Axayî dê çîtin xwe li ber pêt wana detin û dê bêjî te wana hîvî dikem razî bibin, hevjîniyê digel keça hewe pêk bînim. Eva tu dibêjî xewn e. Nexêr, çi renga çênabît. Nexêr çênabît. Me tu li ser xatira xwendinê firê kiriye Stenbolê. Mal vê Urfaya mezin çi kiçik nemayne? Nexêr, qet çênabît. Erê ma xwe ne tu dîn bûye kiça min ha? Zankoyê bi domahîk bîne û bibe nojdar û paşî bibe bîka axaya. Oh, çend baş e. Kiça min ma zana min vê zira Stenbolê nemayne ha? Bo em dê çi keyn Elî? Anku çawa dê çi keyn? Ê dê şehiyana xwe keyn. Çawa? Gelek apsanahî ye. Dê pêk veçîn û şehiyana xwe keyn. Min û Sînemê şehiyana xwe kir û me hemî tişt li pişt xwe hêlan. Me her du kav xêzan pêkîna ya me xewn pê vedîtîn. Û li roja şehiyana me tenê Bulend li def me bû. Hevalê min ê kevin û birayê min û dîdevanê şehiyana min. Ednan! Ednan! Nur? Dayika Sînemê demê gulê bûy ekser beref nexweşxanê veber û dayika min jî mendehoş mabû. Bavê min çi hilbijartinê dî nebûn û ew gelek yê ji min tore bû, ez dizanim. Dayika min gelek hizira min dikir. Çunkî dayik tosan e. Demê bab agirekê mezin berdene meydanê, li wî demî dayik tête di meydanê de. Anku çi cara zarokê xwe nahêlî te bi tenê. Her nike dê çiye Stenbolê û ewî bê mêşkê kurê min ka çi heye û çi nîne dê înî. Xwe ew derpêt pêwîşî tu dê înî. Tu tê gehiştî? Dê here! We neke axa we neke. Huriya ax! Hêvî dikem we neke. Elî kesekî dergehê dixwe dîtin. Dê rabe ve. Dê rabe ve ma ve di çendê xew giran e. Meho? Bibûre axayê min. Vê serkê seharê min tu ji xew jî rakirî. Ka bêje min, ma tiştek dayika me hatiye? Nexêr, dayika te a baş e. Mihemed axayê çawa ye? Ka bêje min tiştekê li wî hatiye? Mihemed axa jî gelekê baş e. Sipas bo Xwedê bi silamet e. Sergulek, ba tu hatiye çi? Ez parêzerê taybet yê Mihemed axayê me û ev e jî biryara dadgehê ye. Anku çawa? Em ê tatin xaniyê te vala kin. Dê xanî vala kin? Yê tatîn hemî tiştê me ben. Kilîlê trombêlê jî bi def min. Axa, çi di destê min de nîne, daxwaza lêborînê dikem. Ez bi tenê hema biryara cêbecê dikem. Te fermanek heye axayê min? Erê. Emrê te nemînît maho. De here. Her sax bî axa. Baş bû dilofanî bi me bir û textê me nebir. Êdî neşêm li vê re bim Elî. Çi pê nevêtin neşên. Dê çîna malekanî. Belê pa em dê çawa çîn? Kartê di bankê jî birin û çi pare jî me neman Elî. Belê pa min û Sînemê dest nedaye lan û me her du ka berdewamî da jiyana xwe. Wê zanko bi dumahî kîna û bû nojdar û li nexweşxanekê niştergerî dikirin û min jî zanko bi dumahî kîna û li kompanyeka reklama bûme fermandar. Û paş Xwedê kurek da me û me navê wî kire Mihemed Can. Bi hatina Mihemed Canî xêzana Sînemê jî ji me aş bû. Lê ewana her heş min nedikir. Lê bi tenê bapîrê Sînemê Berêz Burhanî heş min dikir. Ew jî ji ber ku li dimahîka jiyê xwe bû û kesê guhdariya wî nedikir. Min çi deng û basê ji babê xwe nedizanîn. Û min nedizanî heste bi çi diketin. Hindek babet hosa ne. Hosa diyar dikin ku dil req in. Belê pa dilê wan wekî dilê zarokekî yê paqij e.